Amêra radyoyê dencî gela. Ji navenda nûçeyan ya Radyo Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro 26 ê Îlûnê 2024 Pêncşeme li Brukselê saet 9 li Amedê de. Ku derên hêja min nûçeyên saet dehê pêşkêş bikin dem dem azadî rêber Apo ye. Belê li bajarê Swîsreyê li Cenevê li pêşî Ofîsa Neteweyên Yekbûyî Kurd û dostên xwe çalakiya xwe heftane li dar xistin. 43 meh in bi daxwaz bibûrin 45 meh in bi daxwaza azadiyê Rêber Apo bang li saziyên navnetewî tê kirin ku dawî li pergala qirkirinê bînin. Çalakvanên li pêşiya Ofîsa Neteweyên Yekbûyî berxwedanên Rêber Apo gerîlayên azadiyê silav kirin. Li pêş Ofîsa Neteweyên Yekbûyî carekî din da zanîn ku heta bigihêjin armanca xwe li wê li qadan bin. Çalakvanên li Cenevê êrîşa dewleta Tirk a dagirker ên li ser saziyên çand û ziman ên li Amedê jî şermezar kirin. Çalakî bi dirûşman bi dawî bû, peyamên girîng jî derketin holê. Rêberî û rêberan Serok Apo em silav dikin. Îro ku li çeperan li hemberî dagirkeriyê li Zapê, li Metînayê, li Avaşînê, li Xagurkê, li herêma Amediyê li hemberî dagirkerî û îxanetê ku hevala şer dikin em berxwedana hevala silav dikin. Nîzekê 43 me ye rêberên rêberan Serok Apo qet agahî jê nayê girtin. Ji ber wê yekê jî em wek çalakvanên Cenevre 46 me ye em li vir çalakiya xwe dadixînin. Serdema vê çalakiya me azadiya Rêber Apo em ê li vir çalakiya xwe bidomînin û berdewam bikin. Tecrîda ku ser Rêber Apo tê meşandin ne tenê ser Kurda ye, ser Rojhilata Navîn e, ser gelê bindest e. Em jî soz didin Rêber Apo û şervanên azadiyê heta ku agahî em ji Rêber Apo negirin, heta ku em Rêber Apo azad nekin, heta ku em ji Kurdistanê re statû neynin, em ê tim li qadan bin û em ê ber xwe bidin. Wek dîsa tê zanîn ku li Başûrê Kurdistanê bi îxanata KDP'ê, bi sixûran, bi dagirkerî re bi hevdîtinek çê dikin û alîkarî didin, piştgirî didin êrîşên parastinên medyayê. Belê em niha jî behsa Sara û Rûken bikin. Îro salvegera wan e. Bavê Şehîd Rûken dibêje serê me bi şehadeta wê bilind bû. Rûken Zelal û Sara Tol bi Sara Tolhildan re di 26 Eylûna 2023 de Li Mêrsînê çalakiya fedayî kir. Bavê Rûken Zelal Felemez Zawî di salvegera şehadeta keça xwe de ji Anê re axivî û got, Tevgera Azadiyê bi pêşengiyê Rêber Apo dest pê kir, tevgerekî nû ku rûmeta mirovahiyê, demokrasî, wekevî û azadiyê ye diparêze. Felemez Zawî got ku wî di sala 1992 de bi sih kesî re Serok Apo li Şamê ziyaret kirine û me hingê fêm kir ku Rêber Apo ji bo gelê Kurd û hemû gelên azadîxwaz û bindest deriyê azadiyê vekiriye û vê dibêje. Di sala 2011 de Sûrî tevlî hebû. Ev salên destpêka şoreşê bû. Tovê ku Rêber Apo şandibû şîn dibû. Hingê Rûken jî rahişte çêkê. Wekî hemû hevalên xwe bû û ji bo azadiyê gelê xwe têkoşîn dikir. Mîna hevalên xwe û hevrêyên xwe ji bo gelê xwe canê xwe feda kir. Li pêşberî têkoşîna wan Serê me timî bilind e. Hevalên ku hatin şehadeta wê ji me re ragihandin, rûmeta herî mezin dane me. Ji bo mirovên welatparêz û baş, wateya şehadetê gelekî cuda ye. Şehadet ji bona me pîroz e. Têkoşîn û şehadeta wan serê me hemû malbatê bilind dike. Şehadet nabe qismetê her kesî. Rûken û Sara. Di vê riya pîroz de canê xwe feda kirin û ji bilî hurmeta li têkoşîna wan tiştekî em bibêjin nîne. Ji bo me ji bona me rûken çi be, Sara jî ew e. Me tu carî cudahî nexist navbera herduyan. Li mala me hemûyan ango xizmên me wêneyên Sara û Rûken li gel hev in. Em li gorî felsefeya Rêber Apo ji bo jiyanekê birûmet li ber xwe didin. Şerê man û nemanê dimeşînin. Em ê heta dawiyê li ser xeta Rêber Apo bin, ji bo azadiyê wê têkoşînê bikin. Azadiyê Rêber Apo, azadiyê gelê Kurd e. Belê guhdarên hêja di êrîşa li ser saziyên ziman de du kesên din jî hatin biçavkirin. Li Amedê di êrîşa li ser saziyên ziman de Mehmet Selîm Temel ê li Ankayê mamosteyî dikir û endamê Lijneya Weşanê ya Kovara Jineolojiyê Rojda Yildiz jî hatin biçavkirin. Polîsên dewleta Tirk di 24 Îlûnê de li Amedê bi ser Komeleya Med-Der, Pirtûkxaneya Peyîzê, Koperatîfa Anka û gelek malan de girtin. Polîsên dewleta Tirk li gel xwediyê Pirtûkxaneya Payîz Cîhat Guney gelek kes kirine bin çavan. Cîhat Guney piştî îfadeyê li dozgeriyê hate berdan. Du êvarê jî polîsên dewleta Tirk mamosteyê ku li Saziya Ziman a Anka Mehmet Selîm Temel mamostetî dikir û endamê komîsyona endama Komîsyona Weşanê a Kovara Jineolojiyê Rojda Yildiz kirin min çavan. Berê nerazîbûn jî dewam dikin. Pena Navnetewî di civîna xwe ya giştî de êrîşa li Amedê li dijî saziyên ziman şermezar kir. Pena Navnetewî civîna xwe ya notan li dar dixe. Civîn 24 Îlûnê dest pê kir wê heta 27 Îlûnê ango sibe dewam bike. Di rûniştinên duh de êrîşên li ser saziyên ziman û çandeyên li Amedê jî hatin rojevê. Serokê Pena Navnetewî Burhan Sönmez li vir ev peyam da. Mafê gelê Kurd e ku di qadên jiyanê û perwerdehî de zimanê xwe bikar bîne û bi zimanê xwe yê zikmakî agahiyan bigire. Divê dewlemendiyên me yên ziman bêne pîrozkirin û neyên tunekirin. Pêşxistina mafê ziman stûna bingehîn a xebata Pena Navnetewî ye. Divê desthilatdarên Tirkiyê destûrê bidin ku dezgehên ragihandinê yên bi zimanê Kurdî û saziyên civaka sivîl ji nû ve vebin û dawî li zext û zordariya xwe bi domdarî bînin. Belê li Wan û Mêrdînê jî sazî û partiyên siyasî êrîşên dewleta Tirk a qirker bi daxuyaniyan protesto kirin. Li Wanê bi pêşengiya Nûnertiya Komeleya Lêkolînê a Ziman Arsîsayê Têkildarê êrîşên li ser saziyên ziman û çanda kurdî çalakî pêk hatin. Girse li ber deriyê avahiyê dem Partiya navçê Artemetanê li hev kom bû. Rêveber û endamên Arsîsayê, rêxistinê dem Partî û DBP'ên Wanê jî di navê de rêxistinên sivîl û gelek mamosteyên kurdî tevlî çalakiyê bûn. Mamosteyê Arsîsayê Şevket Acar li vir axivî û bertek nîşanê êrîşan da. Li Mêrdînê jî bi heman armancê li Parka Karayolları çalakî pêk hat. Hevserokê DBP'ê Mêrdînê Şerafettin Aslan di çalakiyê de axivî wiha got, Em bang li desthilata faşîst akp MHP'ê dikin. Demildest hevalên me bi çavkirî berdin. Paşê jî parlamenterê dem Partiyê Kamuran Tanhan axivî. Enflasyonê got sedsal dom dike bi ser neketiye. Ji rojê ku me nikarîbû li malê xwe bi zimanê dayikê biaxive, em îro hatine rojê ku em karîbin bi zimanê xwe binivîsin û bixwînin. Ji ber wilo bila desthilatdar baş bizanîbin xeta me nî herî zor çanda me ye û zimanê dayika me ye. Apê Mûsa wek hûn bizanin bîstê Îlonê de hat qetilkirin ji bo ziman hertim ev digot. Digot zimanê me rûmeta me ye hebûna me ye. Em ji deş hebûna xwe û deş rûmeta xwe bernadin. Ji ber vê divê hêzên serdest û desthilatdar pergala akp û MHP ya nijadperest û faşîzan baş bizanin ku em li dijî êrîşên wiha heta dawiyê têkoşîna xwe bilmeşînin. Belê Fermandarê Giştî ya Qesedê bi meclîsên leşkerî re hate cem hev. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi Fermandarê Herêma El Cezîrê, Fermandarê Meclîsên Leşkerî yên Hesekê, Hol, Qamişlo, Tirbespî û Dêrikê re civîn li dar xist. Li gorî Navenda Ragihandina Qesedê di çarçoveyê civînên dûrveger ku Fermandarê Giştî bi Meclîsên Leşkerî li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê re li dar dixe de ev civîn hatiye organîzekirin. Navendê diyar kir ku Fermandarê Giştî Mazlûm Ebdî, endamê Meclîsa Fermandarê Giştî Mehmûd Berxwedan beşdarî civînê bûn. Mazlûm Ebdî êrîşa siyasî û leşkerî li herêmê şirove kir. Mazlûm Ebdî bal kişand ser êrîşên dewleta Tirk a dagirker û têkoşîna li dijî çeteyên DAIŞ'ê. Bandora armancê êrîşên rejîma Sûriyê û êrîşên wê li dijî herêmên Dêrazorê jî şirove kir û wiha got, Ev hemû Hewldanên derxistina fitneyê di nava pêkhateyên herêmê de bûn. Lê rejîma Sûrî di vê yekê de bi bin ket. Di vê di civînê de behsa çalakiyên leşkerî, rêxistinî û amadekariyên qesedê li dijî êrîşên li ser herêmên Bakur-Rojhilatê Sûrî jî hate kirin. Her wiha fermandarê giştî kêmahiyên di xebatên meclîsan de nirxandin û got, Divê ev yek bi rêbazên afirîner bêne derbaskirin. Belê yên ku bi destê PDK'ê şehîd bûn, rojnamevan Nûjiyan Adar nivîsek li ser gerîlayên bi destê PDK'ê şehîd bûne amade kiriye û vê dibêje. Şehîd Xemgîn ango Merwan Adem di sala 1972 an de li gundê Tilcemal ê Girkêlegê jî dayik bû. Di sala 1991 de tevlî nava refên PKK'ê bû û di sala 1992 an de jî li heftenê di encama kemîna PDK'ê de li gel komek ji komek hevalên xwe şehîd bû. Xwişka wî Xecê Adem nerazîbûneke tund nîşanî hevkariya PDK'ê bi dewleta Tirk re da wiha got, Min û dayika xwe Merwan bi hest û nirxên civaka xwe mezin kir û ji biçûkahî PKK nas kir. Merwan dema lîse dixwend têkiliya wî bi hevalan re çêbû, di kar û kar dikir û di sala 1991 de jî tevlî nava refên PKK bû. Min û dayika min wê salê ew li Akademiyê Şehîd Mahsûm Korkmaz ziyaret kir. Kesekî têkî tîr û tejî bû. Yek ji yekî ji rêzî nebû. Dema ku diaxivî mirovan dixwest her lê guhdar bike. Xwedî karakterekî çêker bû. Xecê Adem diyar kir ku Şehîd Xemgîn 92 li gel komek ji hevalên xwe berê xwe da çiyê û wiha got, Hîn beriya ku bigihêje çiyê û hevrêyên xwe re çayekê vexwe, Di di kemîna PDK'ê de li Heftenînê şehîd bû. PDK'ê yan kemîn danîbû pêşiya Mervan û hevalên wî. Ji bilî yek kesî hemû şehîd bûn. Kesî ku di di wê komê de bi saxî rizgar bû, hat û ji me re qala wê xiyanetê kir. Xecî Adem herî dawî got PDK dibêje Kurd im lê destê xwe dide dewleta Tirk. Divê PDK ji bîr neke di rojên herî zehmet de yên ku ew ji erdê rakirin û piştgirî dane wan, Dîsa gerîla û PKK bûn. PDK ji dewleta Tirk hêvî dike. Lê belê hêviyekî vale ye. Eger PDK li gorî berjewendên gelê Kurd tevnegere û destê xwe dirêjî gelê Kurd neke wê biqede. Yê ku alîkariyê didine dewleta Tirk xayîn in. Eger PDK ji vê rêyê venegere wê gerîla xwe biparêze û gelê Kurd jî wê li pişt gerîla bisekine. Belê cenazeyê gerîla HPG'ê Zerdeş Suruç hate veşartin. Gerîla HPG'ê Adem Özkan bi nasnav Zerdeş Suruç di yekê Îlûnê de di êrîşa hewaya dewleta Tirk a dagirker de li Çiyayê Bagokê şehîd bû. Piştî hevgirtina DNA malbata gerîla Zerdeş Suruç cenazeyê kurê xwe ji morga nexweşxaneya Mêrdînê girtin û birin gundê Zûncik ê Pirsûsê. Beriya ku cenaze bigihêje gund bi sedan leşkerên dewleta Tirk gund dorpêç kirin û çûna gelê herêmê ya li gund jî asteng kirin. Leşkerên dewleta Tirk di dema veşartina cenazeyê gerîla de tenê destûr da şeş ferdên malbatê bikevin goristanê. Leşkerên dewleta Tirk destûr nedan ku malbat pêdiviyên olî jî pêk bîne. Gefa ku gurse ji goristanê Dûr nekeve wê cenaze birevîne jî li malbatê xwarin. Cenaze di bin dûrpêçê de hate veşartin. Girsiya gel jî li derdora goristanê kom bû. Paşê jî çûn serdana mala malbat malbata Şehîd Serdeşt Rûç a li navenda Pirsûsê. Malbata Şehîd Serdeşt sersaxî li malê qebûl dike. Belê nûçeya me ya dawî jî derbarê muzîka kurdî de ye. Muzîka kurdî li benda xwedîderketinê ye. Lêkolîner Zeynep Yaş derbarê muzîka kurdî de ji anê fire axivî û pê dibêje, Kurdan qeyda muzîka xwe piştî salên 1950 pêk anî. Heta wê demê produksiyonên kurdan tune bûn. Mixabin berhemên muzîka kurdî ji ber ku bi navê welatên serwer weke arşîva muzîkê ya fars, ereb û tirk hatine qeydkirin, Xwe gihandina wê zehmet e. Piştî sala 1926 an ji Rûsya Sovyetê heta bi Amerîka, Iraq, Îran, Misir, Lubnan û Kuweytê gelek dewletan ji ber sedemên siyasî di radyoyên xwe de cih dan muzîkên kurdî. Zeynep Yaş anî ziman ku di nava kurdan de bi taybetî li Bakur çanda dengbêjiyê demekî gelekî xurt û zindî bû. Lê piştî zexta siyasî dewletê wateya xwe kêm bû. Di salên 95 de Med TV dest bi weşanê kir. Çanda dengbêjî cardin xurt bû. Di 20 salên dawî de bi pêşketina teknolojiyê re xezîneya çanda kurdî jî derkete holê. Lê pêwîstiya me bi berhevkarî, arşîvkarî, lêkolînerî û karên akademîk heye. Ev jî karekî pisporî ye. Divê kurd di vê hêlê de kar bikin. Belem hatin dawiyê bi fena xwe bi xatirê we dem baş.